Dema we xweş bê, bîner û zarokên hêja ji bernameya Xalxalok em pêşberî we ne bi xelekeke nû ez û hevalên xwe yî biçûk. Bîner û zarokên hêja werin em ê bi hev re hînî elfebeya kurdî bibin. Ne tenê elfebe, her wiha hejmar, çalakî, çîrok û hin stiranên xweş û geş jî. Destpêkê em ê stirana xwe bêjin a hejmara. Na, sifir nanê tenûrê yî, yek wek qelemê yî, do serê qazê yî, sê her û werê yî. Em nabêjin, mê bisekinin. Hinek hene wilo stranê nabêjin. Divê em stranê giş bi hev dûr bêjin û em wilo pêr wilo em xwe wilo pêr bibin û bînin jî. Em ê ji nivir dest pê bikin, temam? Sifir nanê tenûrê yî, Yek wek qelemê yî, do serê qazê yî, sê her û werê yî. Çar serê birdişî. Pênc zik mezinê yî, şeş dest hildayî, heft şema tokê yî, heşt bûka berfê yî, neh serî hildayî, deh li gogê dixi. Deqakê ev stiran e. Paşî deha me çi birî? 11, 12, 13. Hejmara me beriyan ha çi bû? 13. Her bijî. Hejmara me beriyan ha çi bû? 13. 13. Niha wê kî bê cem min wê va min li kêşa bijmêre wer cem min lewend. Evana wilo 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 ev milkêş e. Tamam em ê wa bijmêrin yek yek deyn vê deke û deyn ser hev. Yek du Her bijî. Sê Çar. Çar Pênc. Pênc şeş Heft. Heşt. Her bijî. Neh. Deh. Ji bo nekeve li vir deynî ca. Ev bû deh. Dûra bi dû deha di çi tê? 11. 12. Her bijî. 13. Her bijî. 14. 14. Çepkok xurç lewendrê. Çi xweşik çêkirin. Ev milkêşana hemî danîn ser hev. Çend milkêş bûn? Lewend çend bûn? 14. 14 milkêş li ser masê hebûn çepkok xurt ji lewendrê. Wê kî bê cem macûna bijmêre ka wer nazê cem me. Wa bijmêr yek yek. Bala we lê bin. Her bijî. Çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12, 13, 14. Her bijî çepkok xurt ji nazê re. Çend macûn bûn? 14. Çend bûn? 14. 14. 14. 14. 14. Her bijî. Wê kî bê cem me van depa bijmêre? Wer cem me heyat. Ev kî wa bi kar tîne? Doktor. Lewend û Alan. Ev kî wa bi kar tîne? Doktor. Doktor dema mirov dirust textor çawa dike? Ev wilo dike. A li qirka mirov dinere. Ev bebkê textoran. Ka wa bijmêr keçika min yalla. Yek. Her bijî. Du. Du. Sisê. Sisê. Çar. Çar. Pênc şeş. Pênc şeş. Heft. Heft. Heşt. Heşt. Neh. Neh. Deh. Deh. 11. 11. 12. 12. 13. 13. 14. Çi bû? 14. Çend dap destê te de ne? 14. 14 dap destê heyat de ne. Çepkik xurç heyat re. Em strana xwe carek dibêjin? Ya em ne stranê bêjin. Em ê li ser tiliya bijmêrin heya çarda. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12, 13, 14. 10 û 4, 14. 10 û 4, her bijî. 10 û 4, 14. Piştî ku me têgeh û navê hejmara xwe nas kir, ka wey her bijî ji we re em ê li teşeyê wê binerin bê çawa û bi çi rengî tê nîvsandin. Hejmara yek û 40 tenişta wêna heye? Çar. Dema ku yek û li kêlek wêna çar bi, dibe? 14. 14. Her bijî Nazê. Dema ku yek û çar li kêlek wê em jêr dibêjin çi? 14. 14. 14. 14. 14. 14. 14. Wey her bijî ji we re. Kam ê ser remla xwe jî çêkin? Hejmara 14. Ji ber ku remêl em gelekî jê hez dikin. Hejmara 14 çêk. Em çar. Hejmara 14. Mezin her bijî. Dûra. Çar. Çara me çawa bû? Wilo, wilo û wilo. Ev çi ye veya? 14. 14. 14. Wey her bijî ji te re. Ka tu jî çêk lawkê? Na, ev ya nervê de yê lawkê min. Ev ya ji aliyê wî yarê. Kam ê xera bikin? Mezin çêk. Mezin ewro ji vir. Tax, eywa. Her bijî. Tê çi hejmarê li vir çêke anay ca? Çar. Em wilo çê dikin. Em ah wilo dikin. Tamam destê xwe nelewitîn lawkê. Em çawa bikin? Em ah wilo, wilo, ah wilo. Ev çi hejmar e? 14. 14. Hejmara me îro 14 e. Ka tu jî çêk bintî? 14 yani çar. Yalla her bijî hejmara 14. Hej min min keçkan ji bo ku em serrast bikin ka tiliya te em hejmara yek çê dikin. Hejmara çar wilo wilo û wilo. Tamam her bijî. Hejmara 14 çê? Ev hejmara yek e. Hejmara çar jî teniştê çê. Lewend û Alan hejmara me çi bû îro? 14. Hejmara me çi bû? 14. Em bijmêrin ser desta dîsa. Yek. Du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12, 13, 14. Her bijî ji we re. Her bijî ji we re. Niha min ji wer karek hazir kiriye bê karê me çawa ye. Hejmara heft e, hejmara do ye, hejmara sê ye, hejmara yek e. Çi hejmar di naverokê de ye? 14. Yek hey xewa wî tê. Çi hejmar di vir de ye? 14. Her bijî. Em ê çawa bikin ana? Li cem me hejmarê hazirkirî hene. Ev hejmara do ye. Kanî hejmara do li vê de? Awayê. Em ê deynin ser. Tamam? Yalla. Ev a Nazê ye û ev jî a Heyat e. Ev jî a Lewendê xweşik û ev jî a lawa Alanê qinc. Niha em ê çi bikin? Do, ji te re ji te re biçin. Ji do. Yek. Ez ê ana te bielmînim bê tê çawa lesqê lê xibî. Ez zanim, a ji ber nebêjim. Tu berê zanî lawkê. Ez jî zanim, ez jî berê zanim. Ey tamam. Yek û du, sê û heft. Yek kêm ya na? Hejmara heft e. Ev a yek e. Ev jî a heft e. Ev a sisê ye. Na. Ev sisê ye. Ev yek e lawkê min lê bin ava ye. Ev jî siya te. Belê ava. Ev jî di du. Û ev jî di du. Heft e. Yek e. Tê her yek deyne ser. Ji te ava ya jî. Çi hejmar li cem te kêm e? Yek û heft. Her bijîştir. Bin tij bedêla tu wilo dike keçika min. Li ser vê ha wilo bala xwe bidir min eywa ah wilo. Li ser vê û li wir. Ji bo tê nelewitîne. Bîner û zarokên hêja heta ku zarokên me karê xwe sererast bike me ji wer du dosye amade kiriye derbarê avokato. Avokato fêkiyekî çawa ye, çi rengê wê ye, tama wê çawa ye, çi vêtamîn û mîneral tê de hene, çi sûda wê li ser bedena mirovan heye. Piştre em ê derbasî kolanan bibin hin pirsan derbarê avokato ji zaroka bikin gelo jê hez dikin yan na. Hevalno îro em avokadoyê nas bikin. Avokado fêkiyekî balkêş e. Li ser dara çêdibe lê ji bo çêbin gelek av jê re divê. Qalikê wê carna reş e carna kesk e. Hundirê wê kesk e û dendikê wê yê mezin heye. Fêkiyek gelek zeyt e. Avokado li welatên germ çêdibin. Koka wan li Meksîko û Amerîkayê ya Navîn e. Îro li gelek welatin din jî tên çandin. Zeytê di nav avokado de gelek tendurist in. Bi taybetî jî ji bo dilê me gelek tendurist e. Vîtamîn E ji bo çermê me, vîtamîn K ji bo baş herikîna xwîna me, vîtamîn B jî enerjiyê dide me. Kalyûma di nav de ji bo masûlke û ji bo esabiyên laşê me gelek girîng in. Avokado wekî din karê roviyên me jî rehet dike. Tevî ku ne goşt e, me zû têr dike. Şiklê xwarina avokado jî gelek in. Ya herî zêde tê naskirin û hezkirin bi tenê bi ava lêmon, xwê û îsotê reş re. Lê baldar bin hevalno, zêdeyê avokadoyan jî ne baş in ji bo me. Hûn dikarin bi nanê re jî bixwin û wekî sos jî. Gelo te avokadoyê nas dikir? Ez navê min Yusuf e, refa çaran me avokado. Faydeta wê ser cisim heye, ser dil heye, ser Ser cisim kiştikî heye şiklê wê na kesk e û havînî çêdibe. Rengê wê na kesk e û di havînî de çêdibe û dişibe hermiya. Tema wê na xefîf e yanî ser ziman çênabe û Na, ne gelek. Na welle. Navê min Ehmed e. Ez hesanî me sefa di duwamê. Avokado de vîtamîn E tê de heye, vîtamîn B tê de heye. Tamam. Tu jê hez dikî? Eh. Vîtamîn E tê de heye û vîtamîn D B tê de heye û vîtamîn Ew tu jê hez dikî ya na? Ez jê hez dikim. Tu hez dikî çilo bixwe? Gelkî xweş e. Navê min Danyala ye. Danyala. Ez refa sisiya me. Dibe zala te dikeve nav sandewîşê û dibe esîr jî. Ez hez dikim avokados bixwim. Navê min Mecîd e, ez heft salî me, zefa duam me. Avokadoyê bo rûmê miroj bo. Porê mero gelkî baş in. Jê hez dikî? Ez ji avokado hez dikim, ez jî ez avokado bixwim. Hûn jî avokado bixwin. Ez navê min Berfîn e. Ez Sefayê kêm e. Avokado ji bo me baş, ji bo me nîv dersê baş e. Em karin bixwin jî pê re. Ez ez Sefayê kêm e. Avokado ji bo tenduristiya me baş e. Ji bo cismê me baş e jî. Kêfa min gelkî jê tê, gelkî xweş e. Marwa emrê min neh salî ye. Ez hiş avokato dikim, rengê wê kesk e, mero dike zelete, mero dike esîr û di wextê havînî çêdibe. Ez jê hez dikim û ez dibêjim zarok giş avokato bixwin. Navê min Cehfer e. Avokado ji bo laşê me ji me re lazim e û ji bo dilê me re di enerjîkê di laşê me. Tu jê hez dikî? Ez jê hez dikim bi esîrê. Esîrê. Bîner û zarokên hêja piştî ku me li her du dostê xwe temaşe kir, niha me vegerin nav hevalên xwe yê biçûk bê çawa karê xwe sererast kirine û ev hejmarê xweşik çawa danînê li ser hejmarê rast. Em binerin bêlewen çawa çêkiriye. Ev çi hejmar e? Heft. Ev çi ye? Du. Ev. Yek. Ev. Sê. Û a naverokê çi ye? 14. Her bijî hejmara me îro 14 bû û ev jî di naverokê de ye îro ev cawayî heme hewandin li dora xwe. Her yek kaxeza xwe hilde. Ka hilde hawilo hil hawilo hil. Ev karê me wilo aha li wê dekê lawkê min ji bo hevalê te gul te temaşe dikin binerin. Ev Karê me serrast bû, gelekî xweşik bû û jêhatîn ji ber wilo zarokê min. Ka em ê kaxetê xwe deynin erdê, deynin ser masê û em ê herin lîstokek xweş li wê dekê ji xwe re bilîzin. Em herin? Em herin. Heydên baz din. Yella. Ev kursiyana çawa ne? Hejmara heft li vê de ye, 14 li vê de ye û heşt li vê de ye. Sê kursî ne lê eman win çend in? Win çar in. Win ê li dorê bigerin, bigerin, bigerin. Hejmara ku ez bêjim win ê li ser rûnên. Temam? Hejmara ku ez bêjim win ê li ser rûnên. A derve ma wê çi bike? Wê veger li ser masa xwe rûnê. Temam? Yala de. Bigerin li dora kursiyan, rûnên li jora hejmaran. Biger, biger, biger. Bigerin li dora kursiyan, rûnên li jora hejmara heşt. Tê veger cê xwe? Dîsa. Kara bike çikam? Ez ê rajim a heşt, man di do. Man di do. Hûn man sisê lê lê di kursî man. Min ê bê kî berî kê? De. Bigerin li jora kursiyan. Li dora li dora wê li dora wê. Rûnên. Wer bir nêzîk bi bilawkê min nêzîk bi. Bigerin dora kursiyan rûnên jora hejmaran. Bigerin li dora kursiyan rûnên li şûna hejmara heft. Berî te ala. Çê nab ana kî berî kê rûnişt? Heyat kî berî kê rûnişt? Me. Bi sedeqa kê bera heyat bêje. Kî bû? Lewend rûnişt îzen alan wê here cê xwarinê wer. Win her du tenê man. Ana çê nabî ca ana ma yek tenê ana ma hejmare. Yalla dewir pişt. Wê ana kî berî kê? Wilo lawkê me wilo ev hejmara me de. Bigerin li dora kursiyan rûnên şûna hejmaran bigerin li dora kursiyan rûnên şûna bise me negotî hîna. De. Bigerin li dora kursiyan rûnên şûna hejmaran bigerin li dora kursiyan rûnên şûna hejmara 14. Her bijî çek û xircê. Hejmara te çi bû? 14. Hejmara te çi bû îro? 14. Ka bêj hevalê xwe re. Hejmara 14. Bê hejmara min îro 14 bû. 14. Hejma bêj bê hejmara min. Hejmara me 14 bû. Her bijî çepkik xurt ji lewendirim. Bi vê lîstoka xweş em gihiştên dawiya xeleka xwe heta xelekeke nû bi wane û lîstikek nû win bimînin di xêr û xweşiyê de.